Rojna li Tirkiyê çûna koçberan ji ber bi Ewropayê berdewam dike bi rêyên cuda, lê ya herî ku zêde bala xelkî dikişîne rêya avê ye ku salane bi hezaran kes tê de dibe qurbanî. Ji wan hezaran kes piraniya yanî bêjin beşek ji wan ê zêde Kurd in, Kurdên Başûr, Rojava, Bakur, Rojhilatê Kurdistanê. Du roj berê gemiyek yan jî bêjin yextek, yexteke ku qaçaxçî dibin ber avê, xelkê bi bîstan, sîhan, çilan, sedan dikin nava yextê de û yek ji wan a dibêje tu şofêrê wê be ku perey ji wî wernagirin. Piştre di nîvê avê de rê winda dikin yan yext diqulibe hemû tê de dixeniqin. 19 kes di yextekê de bûne, yanzdeh jê mirine, heşt ji wan yanzdeyan zarok in. Tevayiya wan jî xelkê Rojavayê Kurdistanê parêzgeha Hesekê ne. Nûçegihanê me Rawîn Stêrk li ber Morganê yan jî Tib Edliya li Îzmîrê li gel me de be. Rawîn malbatên kesûkarên qurbaniyan li wê derê ne, wê çi bi termê wan qurbaniyan bikin yên ku xelkê Rojava ne agahiyên bêtir cem te ne. Dil wekî tê ji got ewana tev de xelkê Hesekê ne û beriya sê salan ji Hesekê derketine, ji Sêrekaniyê derketine, hatine berev Bakurê Kurdistanê, ji wir jî bajarê Tirkiyê bûne, derbasî bajarên Tirkiyê bûne. Ewa sê sal in li van deran û li bajarê Manîsayê dimane. Niha malbat hatin tev de malbatên wan li vê derê ne. Seyda merheba. Tu hinekî dikarî xwe navê te çi bû? Navê min Seyda Ehmed e. Hûn ji Hesekê ne, ji Serêkaniyê ne? Hesekê, Serêkaniyê ne. Peki ê me ev îsal heşt neh sal ê me li vê derê ne. Ama ev cemaeta çûn yek jê xwarziyê min e, pîreka wî û sê bebekî wî davê difetisîn û yek jê jî keçika xalê min e û keçika wî biçûçik ser destê wê yî. Ew jî fetisîn û yek jê jî biraziyê me ye. Bavê wî zaten ew jî li Sûrî hat kuştin. Ha û birakî wî ew du bira bûn. Yek çûçik li Yûnanistanê pîrke cem pîrka xwe bû. Pîrka wî ew wî bigihanda cem birayî wî dinê wê derê. Zaten apaniyê wan giştik li Elmanya ne. Ev çar pênc sal qediyane. Ha îca şûn La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Yanî bine bê çilo sîstem çêbû di nav vê gemiya di nav avê de bineri bê qul bû. Biner bê agir bi motorê wê ket, biner bê çilo çêbû yanî hîn wek nego qapalî ye. Kes nizan bê bi çi rengî hat xeriqkirin vê şikanê. Û bi Xwedê xeber ji me re hat em li Manîsa rûdinên. Xeber ji me re hat yanî em jî ne do pêr bi şev em bi rê ketin ez û her du pismamê min. Em hatin vê derê me got me bi wan werine me. Bi Xwedê wek wek nego yanî em dikin nakin em nema zanin bê çi em ê bêjin yanî. Serê we sax be. Dildar malbat gelek malbat hatine vê dera yek din ez bibînim min çi Keko merheba can. Tu cixara xwe dikarî deynî. Navê te çi bû? Navê min Îbrahîmê Xezê ye. Ez ji welatê Qamişlo me gundê Sîha Mezin. Ew çi wene çi te? Zarokê min bûn di du keçik qîza birê min bû bebeka wê pê re bû lawik heşt salî ew jî lawikê keçika min bû bavê wî wefat bûbû du bira bûn yek jê di pîrka xwe mabû yek ca xwe re yê li Yonanê cawî elebîna bigihê ca xwe wî bibin cem cawana û bi xwedê siwar bûbûn bêyî me jî kê rêber niza kî bû girtî kî derketinê me nedîbûn û ev tiştê got bû bû. Çend salî ne ew zarok bi giştî? Ê biçûçik yek sal bi salek nekir û bebek şixulê heft heşt meha bû. Keçik xort bû, zewicî bû ca ca wê bebekê. Lawik heşt salî bû. Gî xwişk ew heşt zarok xwişkî birayê hev in yan cihê cihê ne? Ê sê ailetan e. Sê aile. Sê zarok ê dêkê ew dêka xwe dibê çûnê, sê zarok ê du bi dêka xwe re çûnê û ê me jî kê keçika birê min û keçika wê û keçika xwe lawikê xwe wê yî. Qîza birê min e ev jî kê Lawik qîza lawikê xwe wê yî. Bi Xwedê di şaşiyê de ne. Bira heçî dengê min derwa. Ev lastîkê hana bi Xwedê rêber tev didizin û hinek difiroşin nika û te fêm kir. Em ji ber mirinê reviyan me mirin bi desta kirî. Mirin bi pera kirîn û ev lastîka wê wa têxin lastîka di lastîk pênc çar nefer pênc nefera hiltînîn bîsta sihî dixinê di ya wê xerq bike ya wê biqetê. Dema ku çûn ne li cem me bûn. Ne li cem me bûn derketibûn ne li cem me. Haya we jî tune bû. Xwedê hayê me hebû ku herin îca kengî herin me nizanîbû. Ew tirsiyan ku em men'a wa bikin. Ew ditirsiyan ku em nehêlin herin. A bê me me em xwe me zanîbû li ser rê bûn digot em ê herin. Mehek di 20 rojê de 10 rojê de em ê herin. Îca deqa ku çûn û hatin te fêm kir ji bêyî me xwe dan alîkî digotin digot carkê hûn ê binerin gem li aliyê wî alî ber bişexlin. Xwedê bi Xwedê. Ana ê ê ku mirine çi zarokê te keça te? Zarokê lawkê keça min e. Lawkê lawkê keça te ye. Lawkê keça min navê wî Rebî'e Rebî'ê Cabir û keça birayê min e. Keçika birê min e û keçika wê biçûçik e. Serê we sax be. Mamoste ê we jî keçika te bû ne? Qîza te bû. Hûn çend sal in li van deran? Xwedê min sê salan va deran. Li Manîsa? Li va deran Turqutê, Manîsa bûn, li Qezê bûn. Ê çima çima îlla xwestin berê xwe bidin behrê? Ê ya bo wallah zilamê wilo dixwest. Sê çar cara ji me re got, wallah babê rê wî jî xeyidî û ez jî xeyidîm. Lawik cihê bû û di sê derba ji me re gotin em xeyidîn. Law me got aba û ma em giş li bê derê nê, em giş dor em li dora xwe nê û em li dora we nê, em li dora we nê û hûn ê ku diherin. Ê lawik cihê bû. Li mala xwe bû. Em li malê bûn. Wallah berî 4-5 ev telefonê min şexilîn. Wallah belkî em herin. La min got nerê riya xwe mexin û herin. Hela ma bibînin. Got erê erê nabê çiqas cûlo dikim. Hûn dizanin çiqas pere dana qaçaxçiyê? Nisa wallah. Nisa. Di kur çûn û di kur hatin dama em zanin xeber ji me re hat got werin zarokê we dabê di Fetisînê. Heya me sewal kir vir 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 vir. Ku min ser wî gundî ne ew gundê dûr ew ê lê fetisî. Me erebe kirê kirî û em çûnê û ew me dî. Me. Serê me sax be. Ê we jî kes tê de heye mamoste? Erê bi Xwedê heye ew jî zarokê ew jî ê xwe min in. Ew jî sê heb in û pîreka xwe ye. Ew jî fetisîne. Li Manîsa çi kar dikin? Hûn çi kar dikin? Xwedê em wek na got em îşê erda dişixulîn bi milet re bi çawîşa re em çûn a karê me ev bû. Dildar wekî we jî bihîst di nava wan zarokên ku jiyana xwe ji dest dane de bebikekî şeşmehî jî heye me doh jî bes kiribû me nezanî şeşmeh ye bes şeşmehî ye û heşt zarok û 11 kesan jiyana xwe ji dest dane tev de aîleyek in malbatek in termê wan niha li tipa dadwerî têne rawestandin ew jî li bendê ne bê ka wê Kênga terman radestî wan bikin. Heşt kesên ku hatine rizgarkirin jî hîna li navçeya Çeşmê têne girtin. Rawîn spas ji bo we. Em.